Ji bo rewşa Efrînê bînêrin hêja niha Cibraîl Mistefa çalakvanê hiqûqî ji Qamişloyê li gel me amade ye da ku em rewşa dawî li wê derê bizanibin. Birêz Cibraîl dema we xweş be em behsa bûyera dawiyê bikin ku Kurdekî 65 salî bi destê komên çeteyên dewleta Tirk hate kuştin. Çi agahî derheqê evê bûyerê de di destê we de hene? Her wekî wekî ku guhdarî kir niha talanî û wêrankirina Efrînê hîna berdewam dike, dibe bêhtir jî bûye piştî ku hikûmeta veguhêz derbasî wê derê bûye. Îvar baş te û temaşvanê hêja re. Ji bo destpêkê kuştina Ebû Ebdo ji gundê Keferzîtê bi xwe hîn rewş yanê tehqîq, lîkolîn hîn zelal nebûye. Çeteyên dewleta Tirk ve girêdayî hewa kuştine lê ew kuştin sar yanê berê mabênê wan û malbeta ve heye hina kuştiye. Hewa hîn zelal nebûye yanê em kanin bên B'edî lîkolîn xilas bê, tehqîq xilas bê, ê zelal bibe yanê. Lê no em ecele nakin, em nabînin hema çeteyê dewletê Tirk e ya falanî din e. Lê no xêr e, doxê gem dîmen tune bin, îspata cem e tune bin, em bên meselen grûpê girêdayî dewletê Tirk in, wê bin pêkirinê çiqa kirine, ê hember me bi kar bînin yanê. Ê bên seke Çalakvan ragihandin gotin filan a derket ne filan e. Lîdelek em heta rind zelal bê em li sikê nîne em ser dikin hel esbab çi ne, dewafê çi ne, kê wê însana kuştiye, çeteyên girêdayî Tirk in ji bo pere û meselen tişten hen lê no me lîkolîn kir, me pirs kir, me bi gundê Firêrê re deng kir, me bi gundê Keferzîtê re deng kir, gundê Derdûrê re deng kir. Meselen pirsek jê me pirs kir, me got rehmetî cilê wî, perê wî, derê wî, saetê wî, tiştê wî yanî tişt ji berîkê derxistine, derkirine. Gotin naa yanî. Li ser vê esasê hîn ne zelal e yanî dewafeyê kuştinê rehmetî kî li paş wî ye. Çete li paş in e, xîlafat in, sair in aîlî berê mabênê wan û ti malbata ne hene. Dema pêş ê me re zelal bê. Ji bo guhartina demografî, guhartina demografî bi nirîndinan bê b'edî hilweşandina rejîma Be'es û vegerina miletê Efrînê piranî yanî nisbak Fitîlê Efrînî di milê qanûnê diwelî de û di binlê peymanê diwelî de guhartina demografî yanî kanin bêm yan nandinêm de guhartina demografî ciyê xwe nagire yanî vira de êna hêjmara pir miletê me ye. Mînak yanî berê hilweşandina rejîmê meselen lîkolînek min çêkir yanî meselen hêjmarê Kurdan me di gundikî de meselen sed malbet me hebû B'edî dagirkirinê ji sed malbetî du malbet mabîn, dehe malbet mebûn, 90% bibûn malbeti çeta. Lê naka b'edî hilweşandina rejîmê bel ekis bî. Lê di vir de çi heye yanî? Vê naka vê guhartinê demografî vayê ew ê nav lê kirine Zagros. Kî ortaqê wan e? Yanî meselen î dest pê kirî ez nas dikim ji cem e Cindirêsê ye. Bes ortaqê wî kî ye? Heq em vê zanin. Yanî vê siyasetê naka li serê miletê Efrînê dimeşînin. Yanî rast e meselen xwedî erd Efrînî ye. Bes î vê perê pir, ge eqûd, peyman her tiştek ge bi navê wî bî. Yanî wek ge milê siyasî tê de museytir. Miletê me yê Efrînê vê roja de heq e. Di rêya qeneta ronahî re jî miletê me yê şiyar be yanî. Vê meşrûe dihana bi milyara lê dikele. Gerek li hemberî çi şiyar be birêz Cibraîl? Yanî gerek çi bike yanî hetanî ku kar bi xwe biparêze? Li hember vê meşrûana vê însanet girêdayî îstixbaratê Tirka ve ne, gemalbetê çeta ne, vê perê bi milyara dolar vêrane, gişt perê Efrîniyê ne. Zêta Efrîniyê, zêtûnê Efrînê ti meşrûa bi van re bila ava nekin. Lê no demê pêş Vê meşrûana di bin navê meşrûet sekenî, mala digirin, xaniya digirin ji bo bazirganiyê lê armancê derên dema pêş siyasî. Yanê daxê meşrûekê ava dike wek wê mustewtanat berî rejîma Be'es bişkê bi temwîlê Qeterî û bi temwîlê Siûdiyê te dî mizgeft tê de hebû, dibistan tê de hebû eynî bi wî rengî. Yanê î Baş e heger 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 dewleta Tirk vê vê projeyê birêve dibe, hikûmeta veguhêz a ku îro li Şamê ye, dibêje ku Efrîn di bin destê min de ye ez wê bi rê ve dibim. Em ji kê bawer bikin? Ez tiştekî teribim ji gelê Efrînê tê bawer bike. Efrîn di bin destê dewleta Tirk de ye û çeteyên girêdayê wî. Emşat, Hemzat Sultan Murad, daxê di bin destê hikûmeta demkî Şamê de ba, vê binpêkirina heta nakayê tune bana. Vayê li komîtê aborî li astê Sûriyê gi komîtê aborî tune ne, bila kes miletê me nexapînê. Ez mînakê ji te re hewadim. Komîtê aborî ê navçeyê Şiyê nefs î di komîtê de ji fesîlê Emşat e. Sala Mûsima derbas bûye eynî wayî bi zorê tivingê û xeber û gotin û aşkence hew dihat li gunda digerî bi zorê jî darîbe û pere Mûsim ji xelkê dibirin. Hiro jî tu derê li derê bûye endamekî ji komîtê û bi exlêq bi miletê me re dendikê. Zelek Efrîn heta vê demê di bin seytara fe'lî ê dewletê Tirk û çeteyên girêdayî wê Emşat wek me anî ziman Hemzat Sultan Murad e. Hikûmeta demkî li Wderê rola xwe rolakî şeklî ye, rola heta em kane bên ne di astê xedemî de ye jî. Yani ne di astê xedemî de wekî em dibêne bes di vir de çi ye manê li hember raya giştî milê siyasî de bi kar hûnê, li hember rêveberiya xweser bi kar hûnê, li hember miletê Efrînê berxidêr bi kar hûnê inoha vaye hikûmeta behşikî Hikûmeta demkî emin am derbas bûye û derê mudîr mantiqa ava kirine mudîr neheyê. Ê din sual yanî meselen yek daqeyekê ber pirsyarê mantiqa Efrînê bê. Biborîne. Zihniyeta wî mêjî wî ke ji Efrînî re ji gelê Kurd re çi ye? Yanî daqê di mêjê xwe de ber di zimanê wî. Şeklê wî berde, diplomasiya wî berde. Lê bes daxê di zêhniyeta xwe de, mêjê xwe de li min Kurd dinirê. Kuştina min helal dikê, namûsa min helal dikê, her tiştekî min ji xwe re helal dikê. Çi ewlehî di Efrînê de çêbûye. Baş e, madem rewş wilo ye, xelkê Efrînê dê çawa vegerin warê xwe? Em ke miletê Efrînê jî Zaten biryar dane miletê me heta nakamaye. Miletê Efrînê bi vî rengî gidaxê asayîş ji ne ji Efrînê bê, rêvebirî ne ji Efrînê bê, zimanê kurdî ne esas bê, dadgeh daxê xortê Efrînê hiqûqî bi seda bi çarseda geh hiqûqî camiyê me hene, muhendîsên me bi seda hene. Daxê her tiştek ne Efrînê bê û Efrînî ne bila kes me nexapînê jî. Pir kurd hene. Yanî dîroka Kurdistan de bêlî ye. Bi navê Kurd e kirine berpirsyarê parastinê Wezîrê Dîfa wek gunê wek guna rejîma Be'es, wek guna Saddam Husên, wek vê demê de dewleta Tirk, wek guna dema Xumênî de. Yanî Kurd asayîş bê, rêvebir bê, însankî welatparêz bê, ne ne welatfiroş bê. Ne girêdayî dijmin bê dijî miletê xwe, ne telîmatê dijmin Pêkhûnê bi navê Kurdiyetê jî. Yanî naka vê siyasetê di Efrîn de dimeşê. Eynî wê siyaseta ye. Xwe Baş. Mesela niha niha ji wer wer gotin ku go rê va rêvekiriye biçin Efrînê. Şertê we çi? Daxwazê we çi ne? Daxwazê me Efrînî asayîş çê me gi ne bi me re bê. Asayîş û berî vê te dî rêvebiriya xweser wek nav girtin yanî li milê Qamişlo Hesekê derew hel mewqifa miletê Efrînê bêlê bî yanî got em bi vî rengî em narin. Viqa berxwedanî me kir, viqa şehîd me dan, viqa tiştik her tiştik yanî. Ba'dî viqa 3000 şehîd, viqa berxwedanî dera ez vê îrade, ez vê rol, ez vê mane, ez biftilim ne mesele fitilandin e. Yanî viqa berxwedanî ji bo kerametê, bo nasnama ku min Kurdî hebe. Yanî ez daxê mesela mîna Pirsa dawiyê ji we bikim. Vê dawiyê derketî ortê dibêjin zimanê Kurdî zimanekî biyanî ye li Efrînê û zimanê Erebî esas e û hemî zimanên din Kurdî ji nav de biyanî ye yanî ecnebî. Vî navî li Kurdî dikin hûn çi bersivê didin ji bo vê mijarê? Em bersivê didin bila biftinin dîrokê Efrînê, asarê Efrînê, axa Efrînê bikolin Dîrokê ji wan re hewal dê. Efrîn kurdî ye, lê erebî ye, lê tirkî ye, lê farisî ye, lê ermenî ye, lê eşûrî, lê mesîh e. Dîrokê hewal dê. Daxê hera gundê Beradê asar marmaron derketin. Li kêlek marmaron asar derketin sûretê Mîtra. Mîtra bi xwe çî dîrokê de Îlahul Heq ledel ekradil hûrîn. Yanê daxa herema Efrînê bi her tiştekî xwe kurdî bû. Hurmetê me ji zimanî erebî re heye, hurmetê me ji birayê erebê re hene. Lê em naxwazin yanî em tiştna bêjin, em dixwazin em komî ser hev bikin. Heta erebê Efrînê di gûna Cemal Ebdilnasir de yanî cîranê me ne, me biratî bi hev re kiriye. Bes daxeyekê bi siyaset vê, di gûna Cemal Ebdilnasir de di şêstî de bi zorê bî di şiketa de bîn, meezcî bîn, der bîn, hanîn li ser miletê Efrîn û li ser xeta avê li ser me ferat kirin. Hiro jî zimanê kurdiyê di Efrînê de zimanekî ecnebî bê. Yani gir siyaset e. Dewletê Tirk û hikûmeta Şamê heva heqîqetek e. Yanê daxê miletê Efrînê vê hêz bê, vê îrade bê, çû komkocî gi ne herûyê sibayê, ne sibayê du sal din in. Kijan deqê bê komkocî bi heqê Elewîna kir, bi heqê Dirûza kirin, bi heqê Efrînê jê bikin. Naka bila bes xîlafat mabênê Rêvebiriyê Xaser û Qesedê û van çêbê. Yanê vayê dandin û standin ji bo peymana dihî azarê çareser nebê. Û ez û disa komkujiyê bi heqê Efrîniya bikin. Em mêjiyê van nas dikin, em zêhniyetê vana nas dikin. Yanî lîzelek bila ne mesela miletê Efrînê biftirê. Miletekî miletekî berxidêr e. Bîme eno miletekî berxidêr e viqa şehîd dayiye. Hevna vê ji miletê Efrîn re nêlin. Heqd û kînek li hember miletê Efrînê heye. Hevna kijan kurdikî dixwazin kurdî teslîmbûnê, kurdî kî werê qebûl kir. Lîzelek miletê Efrînê bi vê rengî, vê hêz, vê damanat, vê asayîş derbasî Efrînê bê, maento miletê Efrînê em didin ber komkujiyê. Wê komkujiya jî dixwazê giştî bê, dixwazê ferdî bê. Yanê mînak di serê bernameyê de vê pirsa kuştina vê însanî keberzî tê. Yanê daxê emen îstiqrar hebê te dî me got hîn nebêliye. Yanê temam gi ne komkujî bê tek bi tek tek bi tek ê Efrînî re tasfiye kin. Bi tek bi tek êk bikujin yanê. Ev heq e. Ê dudiyê mînak yanê duhu pêrek yek mamostê me ye. Musteqbelê xwe berda, her tiştik berda, zarokê gêndina ka safê dew yekê ye. Aslê 11 ye. Mura dibê mamoste ez bi vî tûnî ez herim Efrînê. Keçkê min, xortê min. Dew yek sal in zimanê dayîkê dixwînî her tiştik me da ser. Ez herim Efrînê dibistanê me kurdî tune ne. Vê cîlê Efrînê ne cîl demirî. Yani pir ne mesela bes Efrînî biftilêne. Cîlekê bi demirê Efrînî daxê damana tune bin. Daxê gor pîvana gor heqê mavê me em ke kurd Wê pîvana daxê tune bin, demarek ji miletê Efrînê re, ji zarokê Efrînê re, ji roja pêşê me di Efrînê de ye. Belê. Cibraîl Mistefa çalakvanê hiqûqî gelekî spas ji Qamişloyê beşdarî bultena me bû, rewşa Efrînê û him jî daxwazên xwe ji bo vegerê bi me re biparve kirin.